Husam Esaf welatiyekî Kurd e. 29 salî bû. Xelkê bajarê Helebê. Husam berî çend salan hatibû Başûrê Kurdistanê û li Hewlêrê kar dikir. Lê li Hewlêrê hemû dokument û belgeyên xwe weke nasname, pasport, îqame wenda kiribûn. Neçar bûbû bi qaçaxî vegere Rojavayê Kurdistanê ji bo ku belgeyên xwe ji nû ve derxîne û careke din vegere Hewlêrê. Husam Esaf berî salek û heft mehan dema ku hewl dabû bi qaçaxî derbasî Iraqê bibe, Li nêzîkî Mûsilê ji aliyê Heşda Şe'bî ve hatibû kuştin û ji ber nebûna belgeyên wî termê wî heta niha nehatibû radestkirin lê îro hate radestkirin. Ev salek û heft meh bûn malbata wî li gel parêzer, UN û rêkxistinên civaka sivîl hewl dabû termê kurê xwe wergire, nedabûnî. Îro li Hewlêrê hate veşartin. Hevkara me Vejîn Mûrad. Aslayfek amade kir. Belê em niha li goristana Mamzawa ne ku piştî salek û heft mehan termê gencekî xelkê Rojava dev hêzên emnî li wê rê rêk nedabû ku termê wê bizivirête Hewlêrê ku lêre bête bi xak spardin. Belê piştî salek û heft mehan îro şiyan ku malbata wî û bikarin Termê wî lêre li Mamzawa bête bi xak spardin. Bo zanyariyên zêdtir min divêt gel Reşîd Elî baxivim, balyozê mafên mirov. Silav li te kak Reşîd. Eger tu behsa vî termî bikey û ev xelkê Rojavayê bû, çawa li yanî li sinûr mabû, çawa giyanê xwe li dest da? Belê silav û rêz bi xêrata qilala Rûdawê dikim. Bi rastî ev kêsa hanê pêş salek û heft manga Rûdawê jî li ser tekez kir. Pêş salek û heft heyva beriya sînorê Rojava û mabeyna Mûsil de dixwest bi qaçax were Mûsil û were Herêma Kurdistanê. Ew hindek mecmûeke dî gel wî bûn. Şirtên Îtîhadî û Hecî Şebî bi dû va ketibûn. Bi gêrî melûmatê bo me hatî gêrey teqrîra Şirtê Îtîhadî gotiye no bi celtayê miriye. Ev e salek û heft heyve li Tibil Edliya Mûsil bû. Me gelek hewl da biriya rêxirawa, biriya Munezema UN, biriya muhamiya, biriya xêrxwaza, biriya şuxê eşaîre me neçiya em cinazî pê salek û heft heyva bînin. Îro şikrê ji Xwedê re me karî biriya rêxirawa UN û Û hinek muhamiyê Mûsil me karî em termî wî bînne Hewlêrê û termî wî radestî malbata wî bikin û li qebristana Mamzawa bi xak bispêrin. Li çi tarîxekê wî giyanê xwe li dest da? 25 ê heyva şeş 2023 bû ez hingî hatime agahdarkirin hindek dadwerekî li wê muhamîkî li wê dê telefona min kir got xortekî Rojava ye. Jiyana xwe ji dest bi filan navî ye bi rastî. Ji hingî ve em ser kar dikin. Ne ku ev hala yekemîn e ku vî rûdê dê têne kuştin li Mûsil. Pêş pênc manga xortekî gencekî me yê Kurdî Rojava jî bi gulekî Hecî Şeibî li ser sînor jî hate kuştin. Me ew termî wî wergirt û me rewaneyî Rojava kir bi rastî. Bi riya qenala Rûdawê bi rastî ez bangekî digihînim xelkê me yê Rojava. Ku zarokê xwe bes bi riya Mûsil rêkin Herêma Kurdistanê bi qaçaxî rêke pir xeter e, zor xeter e, jiyana wan dikeve di metirsiyê de. Bi rastî ev gencîha Husam bi gêrî teqrîra tibî ya nav destê min de dibêjin El Mecnî Eleyh yanî hatiye kuştin û ew şirtê îtîhadî dibêjin bi celteyê miriye. Ev teqrîr tibîya wî jî li gel me ye. Yanî dema hewa pirs kir wan got bi celteyê hatiye. Bi celteyê miriye bes teqrîr tibî va gel min e. Ewa xitma qadî jî li ser e û ya tibbil edlî jî li ser e. Dibêje hatiye kuştin el mecnî eleyh. Dibêje bi kila hewaleke helat bê kuştin jî bê yan bi celteyê jî mir bê tiştek bi destê me ve nayê vê. Bi rastî heyf û mixabin xortekî weke vî xortê gencekî weke vî guncê emrî 29 sal bi vî rengî jiyana xwe ji dest bidê û berê ew bi xwe li Hewlêrê bû dewlemend bû halxweş bû tacir bû yanî tiştek jê kêm nebû lê nesîbî ew hebû. Ew bi serdan çûbû Rojava. Ew berê li Herêma Kurdistanê bû, eşyayê xwe bizir kirin, nifûsa xwe û pasporta xwe û forma xwe tiştê xwe hemû bizir kirin. Xwest herê Rojava bi qaçax herê Rojava tiştê xwe, pasportê xwe, hewiyê xwe çêke û careke dî bi qaçax werê biçê forma xwe û îqama xwe çêke. Piştî vegerana wî bi rastî li ser sînor ev karîseta hanê rûda jiyana xwe ji dest da. Hemî deme ku li pizîşka da da Mûsilê mabûye. Hewa yanî pirs nekir, hing û dawa nekir ku çima yanî sebeba eslî ya wê çi bû ku ew yanî nikaribe bête vêre. Nasnama wî nebû, hîç îsbatatê şexsî pê re nebûn. Ev sebeba eslî îsbatatê şexsî pê re nebû. Heta me bo wî hewî kir ew xiraşqê li Rojava me bo wî ca kirin me rêkire bo muhamî bi rastî me gelek hewl da bi riya munezema UN, TDH, Entersoz gelek rêxiraw ketine tê de. Ji wekû balyozekî mafê mirova jingî ve da dûçûnê li pey dikim heta berî sê roja me karî em bi riya muhamiya û şêxê eşairê Mûsilê em karibin termê wî bînin ra destê wî. Baş e termê wî hîç asewarên yanî zerbek vê ketibû azarek yan? Bi xwedê niha min seyrî termê wî kir bi rastî termê wî ev salek û şeş heyv nav silajê de bû req bûbû ti asarê derba lê nebû derbeke biçûk lê hebû ew jî diyar e keftiye erdê ew derbe tenê lê hebû lê laşî wî hemû reş bû req bûbû li nav silajê de ti asarê gula û tiştana ser nebû bi rastî. Gelek spas. Memnûn. Gelek spas. Belê her wek hate diyarkirin ku yanî ew sînorê qaçax gelek yanî hejmareke zor ya xelkê Rojavayê bi taybetî ku bi qaçax diçin û yanî diçine bajêrên cuda cuda yên Rojavayê ji bo hindê ku ew ca bi serdan be yan bi karek be û dizivrêne ve û ew tûşî van sedema dibin, tûşî van kêşan dibin. Ev gence êk li wan genca bûye ku ew yanî giyanê xwe li dest da li rêkê û bi qaçax ku hatibû li Mûsilê li pizîşka dad bû nêzîkî salek û heft mehan û îro hate spardin bi xak û dev malbata wî.